Nîzamdîn Kebayîş bavê Rojîn Kebayîş xwendekara zanîngehê ku piştî wendabûna wê li Wanê cenazeyê wê yê bêcan hatibû dîtin, li girtîgeha Edîrneyê bi Selahedîn Demîrtaş re hevdîtin kir. Kebayîş diyar kir ku Demîrtaş gotiye ku ew ê her tiştî bikin da ku lêpirsîn pêşve biçe. Rojîn Kebayîşa 21 salî dema li zanîngeha Yuzuncu Yilî ya Wanê dixwend di 27 Îlûna 2024 an de hat wendakirin. Cenazeyê wê di 15 Cotmeha 2024 an de li perava Gola hatibû dîtin. Ji roja Rojîn Kebayîş hat wendakirin û vir ve bavê Rojîn Nîzamudîn Kebayîş bê westan li mafê keça xwe digere û îro jî bi vê armancê li girtîgehê bi Selahedîn Demîrtaş re hevdîtin pêk anî. Piştî hevdîtinê bavê Rojîn Kebayîş, Nîzamdîn Kebayîş diyar kir ku Demîrtaş destnîşan kiriye ew bi malbata Kebayîş re ye û ji malbatê re gotiye dê parêzerên wî jî bi doz û malbatê re eleqedar bibin.